گوندê Mirêxil gundekî Kurdî yê parêzgeha Helebê devera Hezazê. Ji êla Eliya Dînin hemû ji yek bavî ne. Mervantiya wan bi gundên Kobanê re hene mîna Şêran û Hilincê. Neşteciyê wê nêzî 1500 kesîn û panava gund 1200 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 40 kîlometr û dûrî Hezazê yê 18 kîlometr, dûrî Exterînê jî 12 kîlometr. Çandiniya genim û ceh, nîsk û kemûn û keskayên havînî dikin û kartol û pîvaz û baqil darên zeytûna û fistexê Helebî jî li cem wan hene. Piraniya neşteciyê gund berê kar dikirin di warê bazirganiya li bandê û alif de û xwedîkirina pez de. Beşek ji wan jî li Helebê kar dikirin, xanî dikirin û difirotin û otomobîl û avayî jî dikirin. Zimanê Kurdî dipeyivin. Ev gund ji xwe işkence dît divê krîza Sûrî navbera şerê navbera rejîmê û opozisyonê de û navbera opozisyonê de û Daeş de taybet piştî Daeş derbasî gund bû. Ji xwe xanînî jî hatin rûxandin û xanînî jî binbekirin ji bo ku neşteciyê gund koçber bibin. Pêtirî ji 5 kesa hatin binçavkirin û hîna nexuyanê digotin got Kurd gawirin. 2017 de di dema got pevçûn di navbera Daişê û ev çeteyên bi ser dewleta dagîrker Tirkî de gundiya bêtir işkence dît. Koçber bûn, çûn devernê din mîna Tirkî û Cizîrê û beşek ji xorta jî çûn Ewropa. Divî van çeteya destê xwe danîn ser mal û milkên neşteciya û xanînê avakirin wek dibên mucemmehatî sekenî avakirin diriya dezgehên Tirkî û Qeterî de. Dibistan jî avakirin tê di zimanê Tirkî têdan. Xwe camî jî mizgift avakirin ew waneyên dînî yan olî ê sert tên dan û ji xwe nivîsandî li ser dîwarê mizgiftê dînê da nivîsandin Etiûllâh ve Resûl ve ulîl emre minkum û el-Xelîfa Erdogan wilo nivîsandin. Ev agahî ji hêla kesekî jê neşteciyên deverê gihiştin me û ez dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.